Slav hevalno, em ê divê dersê de li ser baznedaçekam sekinin. Pêşiya pêşîn em pirs dikin, em ê divê dersê de çi hîn bibin. Em nalê binêrin pêştaçekên xwero kîjan in. Em ê li ser van pêştaçekan sekinin. Baştaçek, baznedaçek û bikaranîna wan. Û herî dawî jî em ê li ser daçeka jî bisekinin. Daçek çi ne? Pêşiya pêşîn divê em bersiva vê yekê bidin, piştre em ê li ser mijarên din bisekinin. Daçek ji aliyê bingehê ve ji koma navdêran hatine qebûlkirin. Bi tena serê xwe tuateyê nadin. Di nava senefandina cureyên peyvan de wekî peyvên erkdar hatine diyarkirin. Yani daçek bi tena serê xwe tuateyê nadin, lê di nava hevokê de xwediyê erkekê ne, her yek xwedî erkekê, her yek wateyekê dide hevokê. Gava ku bi cînavk rengdêr û navdêran re tên bikaranîn, wateyên wekî cih, berge, pevrabûn, lêman, jêderketin, şibandin, berawerdkirin, sedem û navgînê didin hevokê. Helbet em divê dersê de li ser van hemû mijaran nasekinin. Daçekên ku wateyên van didin em bibêjin cih, berge, pevrabûn, lêman, em li ser van hemû mijaran nasekinin. Daçekên şibandinê cuda ne, daçekên berawerdkirinê cuda ne, daçekên sedemê cuda ne. Em ê di demên pêş de ji bo van jî vîdeoyan çêkin. Pêştaçekên me hene bi, ji û di. Ev pêştaçekin. Berî niha em li ser bi jê sekinî bûn. Ev bi ji bi tena serê xwe tên bikaranîn. Lê di bi tena serê xwe nayê bikaranîn. Her çi qas pêştaçek be jî ev di ji bilî çend heb biwêjan bi tena serê xwe nayê bikaranîn. Daçeka me jî heye, em ê di dawiyê de li ser vê bisekinin. Heta niha kesî tiştek wisa zêde li ser daçeka jî negotiye, em ê çend heb mînakan jî ji bo daçeka jî bidin. Ev çiha tê bikaranîn û kengê tê bikaranîn. Berî navan, navdêran tê bikaranîn, berî lêkêran tê bikaranîn yan piştî wan tê bikaranîn, em ê li vê yekê binêrin. Paştaçekên me hene da, ra, va. Ev paştaçek, daçekên me yên xwerû ne, daçekên orjînal in. Yani bav û kalên me ji destpêkê heta niha ev bikaranîne. Da, ra, va. Di wêjeya Kurdî de, di çîrokên Kurdî de, di destanên Kurdî de, di stran û kilamên Kurdî de, bi Kurtahî di paşxaneya Kurdî de ev da, ra, va hatine bikaranîn. Piştre guhertinek çêbûye, piştî ku Celalet Alî rêzimana xwe derxist, gotiye ev a ne, em vê ayê bikar neynin, em van bikin e bile bibe d, r, v. Heta niha bi piranî bi vî awayî wekî d, r, v tê bikaranîn. Lêbelê gava ku mirov bi giştî li paşxaneya Kurdî dinêre, wekî min gava din got, çîrok, gotinên pêşiyan, destan, kilam, hûn çi bixwazin derhexê Kurdî de, ev d, r, v nehatine bikaranîn. Lê piştî ku Celalet Alî got divê em van bikarbînin, Kurdînivîsên me jî gotina wî kirine ji bo bingeha rêzimana wî xira nebe, bi vî awayî heta niha bikaranîne. Mirov vê pirsê dike, gelo ev d, r, v bikaranîna van rast e yan na? Helbet ne rast e. Ji ber ku de paştaçekên me yên da, ra, va yên resenin, orjînal in. Yani Kurdan dev ji van berde ye, bi van de axivin. Halbuki di zimanê axaftinê de kes nabêje d, r, v. Bi piranî da, ra, va tê gotin. Ev d, r, v di van demên dawî de ketiye zimanê nivîskî. Lê kes bi vî awayî naaxive. Ev jî tiştekî balkêş e. Herî dawî ev komxebeta Wexfa Mezopotamyayê heye. Pirtûka rêbera rastnivîsînê derxist, got ne bila da, ra, va be, ne jî bila d, r, v be. Hema bila da, ra, v be. Ya herî rast dibêjin ev e. Bi rastî ez bi xwe jî vê yekê rast dibînim, ez jî bikartînim û gelek Kurdînû jî gotina komxebetê dikin. Em mecbûrîn bikin hevalno. Niha gava ku zimanzanên me werin cem hev, em bibêjin nêzî 20 kes, ev ne hindik e. Hatine cem hev biryareke bi vî awayî dane. Em jî wekî mamoste, wekî Kurdînûs, wekî şagirt
em mecburin gotina zimanzanên xwe bikin. Çima? Ji bo yekîtiya ziman çêbe. Ji bo standardek di zimanê me de çêbe. Em bibêjin nawele kêfa min ji vê darayê ve tê, dara vayê tê. Yek jî bibêje na kêfa min ji derayê ve tê, bi dere ve. Yani bi vî awayî kar nameşe. Divê standardek hebe. Ez ê divê dersê de awayê ku rêbera rastnivîsên destnîşan kiriye ez ê vî awayî bikarbînim. Dara ve. Na me got pêşdaçekên me hene, başdaçekên me hene û baznedaçek. Yani pêşdaçek bi tena serê xwe nabin baznedaçek. Başdaçek jî bi tena serê xwe nabin baznedaçek. Wê demê çi dibe baznedaçek? Bi ra, bi ve yan jî bi da. Ji ra, ji ve, di da, di ra. Baznedaçekên me evin. Bi ve, bi da tên tevlihevkirin. Divê baznedaçekê de rastî standardek çê nebiye. Li ser vê baznedaçekê wisa tiştekî berfireh jî nehatiye gotin. Mirov kengê bi ve yan jî bi da bikartîne. Li ser vê tiştekî wisa teqes tune. Ev dişûne hev de ji tên bikaranî. Em ê qasekî din di nav mînakan de lê binêrin, em ê baştir fêm bikin. Divê em ji bîr nekin ku yek jî taybetiya daçekan navdêrên piştê xwe ditewînin. Em berînha li ser vê yekê sekinî bûn. Beriya vê vîdeoyê min vîdeoyek çêkiribû, vîdeoya pêşdaçekên xwerû. Pêşdaçekên li, bi, ji û bê. Ev pêşdaçekên xwerû ne. Min berînha ji bo vê yekê vîdeo çêkiribû, hûn dikarin temaşe bikin. Em niha li mînakên xwe binêrin. Baznedaçeka bi ra. Baznedaçeka bi ra pêrabûnê nîşan dide. Pêrabûnê çawa nîşan dide? Em mînak bidin. Dilşa bi birayê xwe re diçe dibistanê. Binêrin bi ra. Bi kê re? Bi birayê xwe re. Me got pêrabûnê yan jî pevrabûnê. Pevrabûn û pêrabûn hemwate ne. Tên heman wateyê. Em ê şîvê bi hev re bixwin. Hûn ê bi hev re biçin agiriyê. Ew ê werin Mêrdînê. Em ê jî bi wan re werin. Binêrin li vê derê dîsa bi ra. Mîrza bi bavê xwe re digere. Li vê derê pêrabûn çêkir, pevrabûn. Arîn û diya xwe di telefonê de bi hev re diaxêvin. Bê sebebê bi hevalên xwe re nekeve nava gengeşeyan. Em niha jî li baznedaçeka bi ve yan jî bi da. Ev tevgerekê ber bi aliyekî ve nîşan dide. Bi ve yan jî bi da, ev ve da dişûne hev de tên bikaranîn. Ev jî bi rastî aloziyekî çê dike. Em li mînakên xwe binêrin. Reşat ji jêr ve hat. Ev hevok rast e. Mesela dibe ku hin kes bibêjin Reşat ji jêr de hat. Ev jî rast e. Tu bi ku de diçî? Hin kes dibêjin tu bi ku de diçî, hin kes dibêjin tu bi ku ve diçî. Vêyê jî bikartînin. Mirov dikare vê bibêje bi ve yan jî bi da hûn çawa dizanin wisa bikarbînin. Qet hewce nake mirov serê tevlev bike. Ji ber ku ji bo bi ve yan jî bi dayê tiştekî teqes nehatiye gotin. Ev ji aliyekî ve ji bo me baş bû. Binêrin ev hevokekê rast e. Lê dibe ku hin kes bibêjin ev ji aliyekî de ji bo me baş bû. Wêneyê şahmeranê bi dîwarî ve kiriye. Bi ve hate bikar anîn. Gulekê bi xwe ve bike, bila te nas bike. Avê bi ser xwe de nerijîne. Zarok ber bi ku ve çûn? Binêrin divê hevokê de hevoka avê bi ser xwe de nerijîne. Hin kes dibêjin avê di ser xwe de nerijîne. Baznedaçeka ji ra. Ev baznedaçek em lê binêrin te ji min re çi istan? Ji min re.
و جوان را تشتین خوش گوتنه. گاوا کو ام پچوک بون داپیرا من جمرا چیروک دگوتن. سیوک جترا یک جخوشکا ترا. جخلکی را ماسی گرو جخورا کوسی گرو. اف جی بویجه که کردیم. جی کرام آخوی جمن را اسکانک چای بینه. جزارو کان را ببن آلیکار. بازنداچه دا بازنداچه دا روشا سینورداری او تدامان نشان داده. چا و روشه نشان داده هم لمینا که خب بنیرن امی باشتر فهم بکن. پینوس ده پینوستان که دانه. نها گوه که ام روشه که دیار بکن اوه بسینور بکن یعنی جی سینوردار بکن ام ده دایه بکارتینن. وساد بپرانی گوه که ام ده دایه بکارتینن ام بسا جیه کی بسینور دکن جیه کی تنگ دکن وسا قاداوه دیاره بنیرن پینوس ده پینوستان که دانه. وکی لیه نینه مثلا مینا که ام ببیجن از لستنبول دجیم لوه داره سینور فره لگاوا که از ببیجم از ده مال دا دجیم ما سینور تنگتر کر پرتوکا دلشای ده چنته وی دایه بنیرن لوه داره سینور اکی تنگ هیه یعنی جیم ببیجن سینور اک هیه و تشتک تیدا دمینه گاوا که ام روشه که وها نشان دادن دبیجن ام ده دایی بکارتینن. پره ایوان ده بانکای دایه. بازنه برفینه ندملوی دایه. ده کولان جگرخوین دا پرتوخانه یک هیه. که دزانه ده دلوی یعنی وی دا چه هیه. ده مالامه دا سه جور هنه. امنهاج لب بازنداچه که ده رای بنیرن. بازنداچه که ده را روشا تفگره که دورگرتی نشان داده. افته چه وات هی؟ املی بنیرن. میناک پلشین ده پنجره را لدر و دنیره. ترین ده بنی ارده راجی دچن. بنیرن دوی هواکی دا مروف چه فهم دکه؟ یعنی ترینه که نه وسا ترین دچه و ده بنی ارده را دچن. لی دور دا وسا دورا وی تشتی گرتیه. ده هواکا جور داجی مثلا پلشین ده پنجره را لدر و دنیره. دورا وی جی گرتیه. یعنی ایلام دوی دورا وی تشتی گرتی به. پشیک دبر من را چو. لی دوی هواکی دا واته دورگرتن ندا. لی جیه که وسا دیسا تنگ و هر وکی او قادا مروه وی واته ده. او ده دری را کته هندرین. ده زمان خفتنه دا دبک و ها نبیجن او ده دری را دبیجن او ده دری را کته هندر. لی ام نافدیر نر ده تاوینم. یک جی تایبتیه داچه کن نافدیرم پشتی خوی ده تاوینم. جویک دو قلی را دکوه هیلنا خویم. بنیرن دوی هواکی دا دیسا تفگره که و دورا وی تشتی گرتیه. ده پیاره را هره بلا عربه لطه نخم. باران دبانی را دکوه هندرین. دبکو دزمان خفتین را نبیجن باران دبانی را دکوه هندرین. دبیجن باران دبان را دکوه هندر. نافدیر نیر نتاوینن. لی دوی ام نویسین خودا نافدیر نیر بتاوینن. دا چه کاجی بپرانید تی پشتی نافدیران. میناک از جی تو جی دزانن که دوی دبستان کردی وبن. دوی داری جینافک شونا نافدیران گرتیب دا چه کاجی جی پشتی جینافکان هات. بلا میرزا جی بمراوره. او نه یج دبه. لی اوره دی باشتر ببه. هکه بالا ولی به دوی هواکی دا چک پشتی جناف که نه هات. پشتی لیکره هات.
Wê demê em dikarin bibêjin daçeka jî ne tenê piştî navdêran tê, her wiha piştî lêkeran jî tê. Kurê deryayê jî dest bi dibistanê kiriye. Hûn jî vîdyoyên hîngeha Kurdî parve bikin. Em hinekî ji reklama xwe bikin, ne wisa? Ronaçî ji tîma me ye. Rêjê ra vekin. Berf jî bibare, baran jî bibare, em ê bimeşin.